تماشاوانên hêjan bi xeberê dervê welêt berdewam bikin em biçin Filîstînê lewra siyonîzm û hinek welatên Erebî dixwastin ku hilbijartina li Filîstînê bêseknandin. Di derbarê mijarê de li Filîstînê hilbijartin hat texîrkirin. Lîderê El Fetihê Mahmud Abbas di derbarê hilbijartinê de beyanat da û got ku hetanê siyonîst izin bidin me hilbijartinê a Filîstînê texîr kiriye. Hemasê jî bersiv da vêyekê û got ku em qerarê a texîrkirina hilbijartina Filîstînê red dikin. Wê li Filîstînê di vê meha pêş de hilbijartin matana kirin lê belê hilbijartin hatin texîr kirin. Lîderê El Fetihê Mahmud Abbas got ku hetanê siyonîst destur û îznê bidin ku bila hemwelatiyên li Qusê dijîn jî beşdarî hilbijartinê bibin em ê hilbijartinê texîr bikin. Abbas eşkere kir ku di 22 Golanê de dihat plan kirin ku li Filîstînê hilbijartin bêkirin. Abbas encama civîna lîderan a ku li Ramallaha şeriya rojevayê hatibû li darxistin eşkere kir. Abbas wiha got, siyonîst nahêlin ku li Qusê hilbijartin bê li darxistin. Hewceyê hemwelatiyên ku li Qusênin jî beşdarî hilbijartinê bibin û ev yek bêxistin nava ewlehiyê. Ji bo vê yekê jî me hilbijartin texîr kir. Abbas got ku me vê qerarê piştî temamê hêzên navneteweyî hewlê danin ku Siyonîstan îkna bikin ku bila Qusî jî beşdarî hilbijartinên Filîstînê bibin û bi ser neketinin girt. Abbas got ku heger Qudüs ti nebe em nakevin hilbijartinê. Em dixwazin ku li Qusê jî hilbijartinê bikin. Hemasê jî îfade kir ku em vê qerara Abbas red dikin. Berdevkê Hamasê Doktor Sami Ebu Zuhrî jî bersiv da û derbarê texîrkirina hilbijartinên Filîstînê de wiha got. Em qerara El Fetihê texîrkirina hilbijartina Filîstînê red dikin. Ev mağlubiyetê ji bo têkçûn û mağlubiyetekê wek normal bidin nîşandan êrişên Siyonîstan û qerarên Siyonîstan bahane dikin. İslama Cihadê, Hamas û temamî grûpên berxwedanê beyanetek hevpardan û gotin ku em vê qerara El Fetihê bi temamî red dikin û em mağlubiyetê qebûl nakin. Em qebûl nakin ku ser li ber Siyonîstan bên tewandin.